Operasyona navneteví ya li dijîre xistina Daişê ya terorê. Hîn rastî pirsgirêkan ji aliyê rêveberiyê û hevpeymaniyê ve tê. Dewleta Yekbûyî Amerîka dixwaze ku hemî aliyên ku tevî odeya hevpeymaniyê bibin, dibin serokatî û hevrêziya wê de be. Û bi rastî jî gelek welat beşdarî hevpeymaniya bi serokatiya Amerîkayê bûne. Lê bi tenê Rûsya dixwaze ku bi mercên xwe tevî hevpeymaniyê bibe. Her usa derbare ve yeke serokumare Rusya Vladimir Putin bere khode da Amerika da ku li ser fayla kriza Suri u şerre li dijî Daişê. Bi serbazen Amerikî re danustandinan bike. De haman deme de Rusya ji aliyekî cuda ve hevpeymaniyeke nû bo şerre rêxistina Daişê ava kire. U welatên ku têde beşdarin ew in. Rusya, Îran, Iraq û rejîma Esed. Ji aliyê xwe ve wezîrê derve yê Rûsî ragihand. Ku nîşana sereke ji vê hevpeymaniyê ew e, ku hevrêzî di navbera her çar aliyan de li ser şerê Daişê çê bibe. Û tê zanîn ku Amerîka li ser vê yekê nerazî ye, ku wezîrê derve yê Amerîkî jî John Kerry destnîşan kir, ku divê hevrêzî di navbera hemî aliyan de li ser şerê Daişê çê bibe. Hevdem hîn çavdêrê navnetewî dibînin ku hevpeymaniya ku welatê Rûsyayê ava kiriye, nîşana wê siyasî ye ne leşkerî ye. Rûsya dixwaze ku rejîma Esed derbasî hevpeymaniya li dijî rêxistina Daişê bike û wê wekî aliyekî giring di şerê terorê de nîşan bike. Her wisa li gorî heman çavdêran ku texmîn hene ku inisiyatîva ku dê serokkomarê Rûsî Vladimir Putin li hember komîteya giştî ya netewên yekbûyî pêşkêş bike. Rejîma Esed hikûmeta Iraqî û Îranê wekî aliyên bihêz di şerê Daişê de biragihîne. Tê zanîn ku hêzên hevpeymaniya Rûsîye. Tanha tibandor li rêxistina Daişê nekirine. Hevpeymaniya navnetewî ya bi serokatiya Amerîkayê ku ji şêz dewletan pêk tê. Tanha Daiş dûmahî nekiriye. Gelo Rûsya û her sê hevalbendê wê yên ku berê hêzên wan lawaz bûne. Dêkarîbin roleke di şerê Daişê de bilîzin, yan jî vê rêxistinê têk bibin.